Cemaet kerem kin. Haro mirov ne wasa dixwet. Mihemed mirov çawa bixwet? Ewil vê tu bêjî Bismillah. Dîv de vê tu destê rastê bixwe çinku destê çepê şeytan pê dixwet. Mihemed me ev xeletiye bi tenê kir. Pîkvîye tu rexê bixwe çênabe tu şinî vê bixwe. Kê tu fêrî vê çendê kirî? Îslamê ez fêr kirim. Berî bi dest xwarinê bikim dê destê xwe şûm û dibêjim Bismillah demê dimag rêm dibêjim Elhemdulillah. Spas bûyê Xwedayê ev xwarinê daye me û bi rizqê me kirî. الحمد لله الذي أطعم من الطعام وسقى من الشراب وكسى من العري وهدى من الضلالة وبصر من العماية وفضل على كثير ممن خلق.